Son 3 dakikamız kaldı. Biliyoruz ki şimdi cezaevlerindeki arkadaşlar da bizi izliyorlar. Onları da bütün yüreğimizle özgürleştirme irademiz, sözümüzle selamlıyoruz. Annelerimiz burada, cumartesi anneleri, bütün değer ailelerimiz hepsini hürmetle selamlıyoruz. Sersera serçava rahatı daykımın. Aydınlar, sanatçılar, Rewşenbîr li derine, hunermend, her proje akademisyen, aşçı, yüzlerce bilimin sahip çıkan bilim emekçileri bu barışta sizin payınız yadsınamaz. Em dizanin para ve pire divêreye aştiye de em tevan birêzdarî silav dikin û em spasdariyê mezin ji we re dişînin. Garda Suruç'ta barış için Li gera Enqere li Sûrûcê yên ku ji bo aştiyê di temenê xwe ciwan de li ser axê ketin ji jiyana xwe bûn em tevan bi rêz û hürmet û bi minnetdarî silav dikin bibîrtînin. Hatıranızadır bu barış sizin. Ev rêya aştiyê ji bo xatirê îradeya wê ku wê di vê rêyê de canê xwe da. Ev aştî ji bo wê ye. Em tevan silav dikin. Bu ülkenin bütün evlatları, hemû ewladên vî welatî, asker, polis, yek em ji hev venaqetînin. Kaotik süreçte hayatını kaybeden divê pêvajoya tevlîhev de yên ku ji jiyana xwe bûn hemî ciwanên me em yek ji yek naqetînin. Em tevan anıyoruz. Bibîrtînin, rêz û hürmet. O kardeşlere kardeş olacağız. Bu bizim toplumsal em ji teva re bibin xuşk bira. Onları da saygıyla selamlıyoruz. Em tevan bir daha bibîrtînin günler görmemeyi diliyoruz. û em hêvî dikin rojek din em rojên wisa teng û tarî nebînin. Yok sayfasına bak. CNN burada mı? 1,5 sayfa diyordu biz İmralı'dayken, 3 sayfa imiş mektup. Sizi yalancı çıkardığımız için hiç üzgün değiliz. CNN digot name rûpel û nîve lêbelê name sê rûpel e. Bila hayvan ji vê yekî hebe. Peki. Herkes hazır mı arkadaşlar? Eğer herkes amade be, em yedî dest ve bikin. Denkçu, ez hewl bidim deng rêdim. Deqekî
Evan ez hewl didim dengirêdim. Ama girêdim bir destpênê kiriye. Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye gittik. Zivistan xelas bu buhar were van Biliyorsunuz, bu hevi şîn bikin filiz çun hevditine. kütükten kuvvetlidir. Barış filizini, barış umudunu yeşertmeye gittik. Ji bu heviye Bunun can aştiye em şîn suyunu, bikin bunun çun nefesini hevditine. bütün bir ülke kardeşlik ruhu içerisinde türküyle Hemî verme velet umudu ve ji bu iradesiyle gittik. xuşku biratiye Şimdi huzurlarınızdayız. Bu umudu bi vê hêviyê li yeşerteceğiz. bendîne em jî bi vê hêviyê çûn serdanê Umudu yeşertmek, vê hêviyê em ê mezin bikin uğrunda geçti. Bundan sonra da böyle olacak. temenê me divê rêyê de derbas bû ji bo em vê hêviyê mezin bikin wê jî ro şûn de jî wisa be kadar ta ku welatê me veguhere bax û bostanekî gulistanekî û em dizanin ev hêvî êdî nêzî me ye. siyasilere, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Bahçeli, Hemî siyasetmedarên Kêdawan têde derbas bûye ez ji tevan re Muhalefet dixwazim Partisi liderlerine lîderên muhalefetê Serok Komar teşekkür ederim. Devlet Bahçeli ji tevan re spas dikim. Ziyaretimizi gerçekleştirdik. Îro me serdana xwe ya İmralî pêk anî Paylaşmak üzere ve bütün kamuoyuyla, dünyayla paylaşmak Birêz Öcalan ji bo we û ji bo cîhanê peyama xwe da şand. anındayız ama Îro rojek dîrokî ye lê bizanibin ku ev guherîneke baş e, pozitif e. onurlu bir Êdî em ê ji vê bulmanın eşsiz roja tarî geldik. derkevin firehiyê ronahiyê. Ji bo vê em îro li virin. Sayın Ahmet Türk, Wê Kurdiya peyamê Türkçe Birêz Ahmet Türk bixwîne Tirkiye wî jî em ê ji Birêz Pervîn Buldan godar bikin. okuyacaklar. Şimdi Sayın Ahmet Türk'ü Kürtçesini okumak üzere davet ediyorum. Keremke. Zor spas, zor spas. Çapameniya heja, beşdarên bi rûmet, mêvanên ezîz û xoşewîst, bi dil û can, bi rêzdarî ez ve silav dikim. Peyvek feke Teyraneyê dibê êdî kalin, rastî jî kemasiyê min çê bibin jî hûn ê min bibexşînin, hem nexweşî hem çavê me hebkî kemasî têde yî ji ber vî awî jî hûn ê min bibexşînin. Banga aşitî û civaka demokratîk. PKK di sed salan bîstan de di sed sala herî tund û dîrokî de ava bû. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê re sosyalizm û dema şer li ser cîhanê de bû. Divê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya Ramanê li dar bû. Di vê wa teorî bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergara re sosyalîst da sed salê de ser ve ava bû û çêbûyê. Di sed salan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina re sosyalîzmê şikestina înkara nasnamaya û welat û pêşgirtiyan azadiya Ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bikin. Bervê yekî ew jî wekî yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesehkirinin wê heyê xwe feseh bikin. Têkiliyên Kurdan û Tirkan di dîroka zêdetirî hezar salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûn û bi domînên jî li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin
her tim peyvisti dîtinin ku bi dilbarî û nava tifaqayekê de bibînin. 200 salên dawiyên modernîteya kapitalîst şikandana wê tifaqeyê û xwe kiriye armanc. Hêzên bandor li wan bûye legal bingehê xwe yên Çînî xizmeta wê yekî esas girtinê. Ew pêvajo şoraviyên yekrengî û komarê lestir bibe. Erka serekê ew ê ku ji têkiliyê dîrokiya îro şikestiyê bi rihê biratî û yekîtiya tevî em baweriyên bi jî pêşguh nekin û ji nû ve bi rêxistin bikin. Pêwestiya civaka demokratîk şenegere PKK di dîroka komarê de tevgera serhedandin û şîddetê herî dirêj û berfireh e. Li ber ku rêya siyaseta demokratîk girtî bû, PKK bihêz bû û bi destek stend. Netew devletên cuda, federasyon, xoseriya îdarî û çareseriyên kültürîst ku encama pêwîsta netewa perfexistina tundîn nikarin ji sosyalîja civakê dîrokî re bibin bersîv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramana, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civak û aborî û siyasî hemû pêkhatiyên tenê hebûn jî civak û qada siyasiya demokratîk mümkün e. Sed sala duyemîna komarê tenê dema ku bi demokrasiya were tacîdar kirin dikare bibe xwedî yekîtî û berdemiyarek mayînde. Ji demokrasiya pêk û tu rêyek lêgerîna pergalan û bêkenîna wan tuneyê û nemimkün e. Li hevkirina demokratîk rêbeza bingehayî ne. Di vê zamanê serdema aşitî û civaka demokratîk jî gorî vê rastiyê bi pêşxistin bibe. Banka ku berez Devlet Bahçeli kir, îradeya ku berez Serokkomar nîşan da û nêzîkatiya erîniyên partiyên din jî ew jî pêvajo ava kir, ez jî di vê pêvajoyê de banda çekdanînê dikim û ez bir pirsariya dîrokê ya banga hilgirtinê ser xwe dikim. Yani veya kanım hepki bakım bunun soru az bir tişti distînim ser xwe. Çawa ku civa ku partiye hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatî bi dawî kirin, hûn jî dilbarî kongreya xwe bicivînin û biryarê xwe bistînin. Divê hemû kom çekê xwe deynin û PKK xwe fesih bikin. Ez silavê xwe ji hemû kesan re dişînim, bi baweriya jiyana hevpar dikim û guh bidin banga min. Berez Abdullah Öcalan. Spas ve gelek sahibi Kek Ahmet. Teşekkür ediyoruz Sayın Ahmet Türk'e. Şimdi Sayın Pervin Buldan Türkçesini okuyacaklar. Buyurun. Basının değerli emekçileri, çok kıymetli misafirler, kurum temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum. Sayın Önder, bu zeminin hazırlanmasında emeği geçen
parti liderlerine teşekkür etti. Ben de aynı teşekkürü hem Sayın Cumhurbaşkanı'na hem Sayın Bahçeli'ye hem diğer liderlere yapıyorum. Ama bu zeminin hazırlanmasında büyük emeği geçen Sayın Öcalan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Barış ve demokratik toplum çağrısı. PKK, tarihin en yoğun şiddet yüzyılı olan 20. asrı, iki dünya savaşı, real sosyalizm ve dünya genelinde yaşanan soğuk savaş ortamları, Kürt realitesinin inkarı başta ifade olmak üzere özgürlükler konusunda yasaklardan kaynaklı oluşan zeminde doğmuştur. Teori, program, strateji ve taktik olarak 100 yılın real sosyalist sistem gerçeğinin ağır etkisinde kalmıştır. 1990'larda real sosyalizmin iç nedenlerle çöküşü ve ülkede kimlik inkarının çözülüşü, ifade özgürlüğünde sağlanan gelişmeler PKK'nın anlam yoksunluğuna ve aşırı tekrara yol açmıştır. Dolayısıyla ömrünü benzerleri gibi tamamlamış ve feshini gerekli kılmıştır. Kürt-Türk ilişkileri 1000 yılı aşan tarihler boyunca Türkler ve Kürtler varlıklarını sürdürmek ve hegemonik güçlere karşı ayakta kalmak için gönüllülük yönü ağır basan hep bir ittifak içinde kalmayı zorunlu görmüşlerdir. Kapitalist modernitenin son 200 yılı bu ittifakı parçalamayı esas gaye edinmiştir. Etkilenen güçler sınıf temelleriyle birlikte buna hizmeti esas bellemişlerdir. Cumhuriyetin tek tipçi yorumlarıyla birlikte bu süreç hızlanmıştır. Günümüzde çok kırılgan hal alan tarihsel ilişkiyi, kardeşlik ruhu içinde inançları da göz ardı etmeden yeniden düzenlemek esas görevdir. Demokratik toplum ihtiyacı kaçınılmazdır. Cumhuriyet tarihinin en uzun ve kapsamlı isyan ve şiddet hareketi olan PKK'nın güç ve taban bulması demokratik siyaset kanallarının kapalı olmasından kaynaklanmıştır. Aşırı milliyetçi savruluşunun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamamaktadır. Kimliklere saygı, kendilerini özgürce ifade edip demokratik anlamda örgütlenmeleri, her kesimin kendilerine esas aldıkları sosyoekonomik ve siyasal yapılanmaları ancak demokratik toplum ve siyasal alanın mevcudiyetiyle mümkündür. Cumhuriyetin 2. yüzyılı ancak demokrasiyle taçlandırıldığında kalıcı ve kardeşçe bir sürekliliğe sahip olabilecektir. Sistem arayışları ve gerçekleştirmeler için demokrasi dışı bir yol yoktur, olamaz. Demokratik uzlaşma temel yöntemdir. Barış ve demokratik toplum döneminin dili de gerçekliğe uygun geliştirilmek durumundadır. Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ortaya koyduğu iradeyle diğer siyasi partilerin malum çağrıya dönük olumlu yaklaşımlarıyla oluşan bu iklimde silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum. Varlığı zorla sona erdirilmemiş her çağdaş cemiyet ve partinin gönüllü olarak yapacağı gibi devlet ve toplumla bütünleşme için kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar
silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmelidir. Ortak yaşama inanan ve çağrıma kulak veren tüm kesimlere selamlarımı iletiyorum. Abdullah Öcalan. Değerli arkadaşlar, gerçekten bir Anadolu türküsündeki gibi halimiz. Hani diyor ya, taş olsaydım erirdim, toprak oldum dayandım. Gerçekten bu ülkenin tümü taş olsa eriyecek kadar sıkıntılı günler çekti ve ne yazık ki toprak oldu, dayandı. Bu yeni baharın, barışın ilk günleri olması umuduyla İmralı'da 3 saat süren görüşmeden ayrılırken kendisinin belirttiği 4 saat mi abi? Vakit hızlı geçmiş. Kendisinin bir notunu da paylaşmak istiyoruz. Bu perspektifi ortaya koyarken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve PKK'nın kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınmasını gerektirir notunu da bizlere iletti. Onu da sizinle paylaşmış olalım. Tekrar buralara kadar geldiğiniz, vakit ayırdığınız bu sevinci, bu kıvancı bizimle paylaştığınız için heyet olarak hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Özgür, barış içinde kardeşlikle dolu güzel bir gelecek diliyorum. Buna her vicdanın katkı sunmasın temel temennimizdir. Saygılar, selamlar, hatırı ve malava. جاکرانه استیک تیوی افده محمود ما خوش به تماشاوان و گدارن هجا Hevanno denk başı ka madem ki bername bidavi bu wanjî peyam deqek ez dengê qeyer kim niha tamam hevanno dengên baş e niha ez bu ara me em hinekî şîrovê bikin ka mesele çi ye çawa çêbû di naveroka vê peyamê de çi heye ez ji wara peyamê dobarê bikim ez vê nivîsa li ser ekranê rakim na ez ewa ku dibêje çekê xwe dayînin û PKK xwe fesih bike ez vîya serrast bikim û em hema ez ê vê peyamê ji jinûva ji wara bixwînim ka tê de çi heye Rêz Ehmed Türk xwend lêbelê dixwazim car dibixwînim yani bi kurtasî kongre xwe li hev bicivînin tamam ez divê pêvajiyê de kongreya xwe tamam ez vê danim ser ekranê yani kongreya xwe li hev bicivînin biryaran bistînin divê hemû kom çekê xwe dayînin û PKK xwe fesih bike hevanno hûn amade ne ez dixwazim ji wara bixwînim niha min peyama ku Ehmed Türk xwend min li vê derê not girtiye ez ê yek bi yek ji wara bixwînim navê vê banga ku Rêzdar Abdullah Öcalan ji Îmraliyê şandiye piştî hevdîtina bi heyetê re heyet vê spê çû Îmraliyê hevdîtina xwe pêk anî heyeteke qelebalix bû ji hed kesan pêk dihat Rêzdar Öcalan peyama xwe bi nivîskî şand herçend hevseroka kêcekê Besêd Hozat gotibe em qebûl nakin bê dîmen be em qebûl nakin em binêrin ka bersiva Besêd Hozat û Cemîl Bayix Murat Karaylan ya kecekê bi giştî wê çawa be li hember vê peyamê em merex dikin hûn amade bin ez ji wara bixwînim Banga Aştî û Civaka Demokratîk Partiya Karkerên Kurdistanê PKK di sedsala bîstan de di sedsala herî tund ya dîrokê de ava bû zemîna ku PKK tê de hate afirandin zemîna du şerên cîhanê reel sosyalîzm û dema şerê sar ê li cîhanê bû di vê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan qedexekirina azadiyan
بە تایبەتی جی قەدەخەکردنا ئازادیە ڕەمانێ لەدار بوو. دوارێ تەوری، بەرنامە، ستراتێژی و تاکتیکان de bandora rastiya pergala reel sosyalîst ya sed salê li ser vê avabûnê çêbûye. Di salên 1990 de ji ber sedemên navxweyî hilweşîna reel sosyalîzmê, şikestina înkara nasnameyê li welêt û pêşketina azadiya ramanê bû sedem ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK wateya xwe biborîne û xwe zêde dubare bike. Ji ber vê yekê ew jî wekî yên din hatiye dawiya jiyana xwe û pêwîstî bi fesihkirina vê partiyê heye. Tekiliyên Kurd û Tirkan di dîroka zêdetirî hezar salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûna xwe bidomînin û li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin, her tim pêwîstî pê dîtine ku bi dildarî di nava tifaqekî de bimînin. Du sed salên dawiyê yên modernîteya kapîtalîst şikastina vê tifaqê ji xwe re kiriye armanc. Hêzên ku bandor li wan bûye li gel bingehên xwe yên Çînî xizmeta vê yekê esas girtine. Ev pêvajo bi şîroveyên yek reng yên komarê lestir bûye. Erka sereke ew e tekiliya dîrokî ya îro şikestiye bi rihê biratiyê û yeketiyê tevî em baweriyan jî paşgoh nekin ji nû ve birêxistin bikin. Pêwîstiya civaka demokratîk jê nevegere. PKK di dîroka komarê de tevgera serhildan û şiddetê ya herî dirêj û berfireh bû. Ji ber ku rêya siyaseta demokratîk girtî bû, PKK bihêz bû û destek stend. Netew dewletên cuda, federasyon, xweseriya îdarî û çareseriyên kültüralîst, ev hemî encama pêwîst ya netewperestiya tund in. Nikarin ji sosyolojiya civaka dîrokî re bibin bersiv. Rêzgirtina nasnameyan, azadiya ramanê, rêxistinbûna demokratîk, avakirina civakî, aborî û siyasî ya hemû pêkhatiyan tenê bihebûna civak û qada siyasî ya demokratîk mümkün e. Sed sala duyemîn ya komarê tenê dema ku bi demokrasî were tacîdarkirin dikare bibe xwedî yeketî û berdewamiyekê mayîn de. Ji demokrasiyê pêve tu rêyekê lêgerina pergalan û pêkanîna wan tune ye, ne mümkün e. Li hevkirina demokratîk rêbaza bingehîn e. Divê zimanê serdema aştî û civaka demokratîk jî li gorî vê rastiyê bê pêşxistin. Banga ku birêz Dewlet Bahçelî kir, îradeya ku birêz serokkomar nîşan da û nêzîkatiyên erênî yên partiyên din ev pêvajo ava kir û ez jî di vê pêvajoyê de banga çekdanînê dikim û ez berpirsyariya dîrokî ya vê bangê hildigirim ser xwe. Çawa ku her civak û partiya hemdem ku hebûna wê bi darê zorê nehatiye bidawîkirin, hûn jî bi dildarî kongreya xwe bicivînin, biryaran bistînin, divê hemû kom çekê xwe daynin û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK xwe fesih bike. Ez silavên xwe ji hemû kesan re dişînim ku baweriya jiyana hevpar dikin û guh didin banga min. 25 Sibatê 2025 Abdullah Öcalan. Ev banga wî ye, vê derê de peyama herî mühim ew e, dibêje sistemên netewdewlet, sistema federasyon, sistema xweseriya îdarî, çareseriyên kültüralîst in ku encama pêwîst yan netewperestiya tund in. Nikarin ji sosyolojiya civaka dîrokî re bibin bersiv. Tiştek ku dibe bersiv jî ev e rêzgirtina nasnameyan, yani merû ji nasnameyên miletan re rêz bigire, azadiya fikr û raman, rêxistinbûna demokratîk di nava dewletê de merû karibe xwe bi rêk û pêk bike, avakirina civakî, aborî, siyasî ya hemû pêkhatiyan, tenê bihevûna civak û qada siyasî ya demokratîk mümkün e. Yani ancak eger qadeke siyasî ya demokratîk were avakirin, civak dikarin ser piyan bimînin, dikarin jalî aborî siyasî û kültürî ve xwe hebûna xwe bixin bin garantiye. Sedemên ku PKK derketiye holê rêz dike, wekî din
Yani peyvistiye civaka demokratik heye dibe ev mecburiye. Em mecburun ve yeke bikin. Vekî din tekiliya Kurd û Tirkan girê 10,000 salan hevan no. Niha yani Abdullah Öcalan bang li partiya xwe dike, bang li PKK dike, xwe fesih bike û çekan daynin û ne tenê PKK dibêje hemî kom. Yani ew jî di vê derê de heye. Ew jî di vê derê de heye. Ka çawa ku her civak û partiya Hemdem ku hebûna wî bi darê zorê nehatiye bidawî kirin, hûn jî bi dildarî yani gönüllü kongreya xwe bicivînin, biryaran bistînin, divê hemû kom çekê xwe daynin û PKK xwe fesih bike. Yani hemî kom çekê xwe daynin ev behsa kîjan koma dike nizanim ama ê ku divê xwe fesih bike tenê PKK ye, ne partiyên din. Ev bi vî şeklî ye. Wezîfeyekî dixe ser milê dewleta Tirkiye jî divê bingeh amade bike. Partiya Karkerên Kurdistanê heta kongreya xwe ava bike, divê naberê de dewleta Tirk jî divê bingehekî demokratîk ava bike, em binêrin. Eger dewleta Tirk li gorî vê bangê tevgere, aliyê Kurdan wê gav bi gav bimeşe. Deqekî Yani hevan no rewş ev e bi vî şeklî ye. Yani tiştî ku mirov zêde şîrove bike pir zû ye. Ama hevalên ku bixwazin godar bikin cardin, êdî îcab nake ez dubare bikim. Bila vê vîdeoyê bigirin serî cî ku min dest pê kiriye xwendiye, peyam xwendiye, hûn dikarin ji wê derê ve bixwînin. Lê tişta ku ez dikarim bala we bikişînim serê, yani divê PKK di rewşa îro de wateya xwe wenda kiriye, derbas bîye, êdî xwe dubare dike. Ew jî weke yên din êdî hatiye dawiya emrê xwe pêwîstî bi fesihkirina wî heye. Ev gotinê Abdullah Öcalan'ın. Tabii şert û mercên ku PKK ava kir û ji her keşî baştir dizane. Yani wext di şert û mercên avabûna PKK'de înkarkirina rastiyan Kurdan hebû, qedexekirina azadiyan hebû, taybetî jî qedexekirina azadiya Ramanê wê demê li dar bû. Pêvajoya reel sosyalizm bû. Şerê duyem yê ciyanê bidawî bibû. Yani piştî wî. Yani zemîna ku PKK têde hate afirandin ve behsa wê demê dike. Wekî din mirov çi dikare bibêje? Tekiliyên Kurd û Tirkan di dîroka zêdetirê 1000 salan de Tirkan û Kurdan ji bo hebûna xwe bidomînin, li dijî hêzên hegemonîk li ser piyan bimînin, her tim hewce pê dîtine ku bi dildarî yani dilsozî, gönüllü di nava tifaqekî de bimînin. Di nava van 200 salên dawiyê de modernîteya kapîtalîst dîsa ev behsa hêzên hegemon dike, şikandina vê tifaqê ji xwe re kirine armanc, yani tifaqa Kurd û Tirkan. Yani tabii ev hemî ji nîqaşê re vekirîne. Ê ku tifaqa Kurd û Tirkan şikandiye ji dewleta Tirkiye pê ve kesekî tune. Dewleta Tirkiye îsrar kiriye hebûna Kurdan înkar dike. Yani di van 100 salên dawiyê de ne İngiltere, ne Amerika, ne Fransa, ne tu dewletekî cîhanê zorê li dewleta Tirkiye nekirine ji bo Kurdan înkar bikin. Yani ez bawer dikim dewleta Tirkiye bi reza dilê xwe Kurdan înkar kiriye. Siyasetekî pêşxistiye. Ji İsmet Ünlü'nü bigirin, ji pêkanînên Kemal Atatürk bigirin. Heta îro dewleta Tirkiye bi reza dilê xwe Kurd înkar kirine,
rêberên Kurdan dar vekirine û şerê ku dewleta Tirkiye îro hêjî li dijî hebûna Kurdan didomîne li holê ye ê ku yani dewleta Tirk gelek sûcdar e. Dewleta Tirk bi şiklekî divê xwe bi Kurdan bide efûkirin. Pêwîstî bi civakek demokratîk heye dibêje Abdullah Öcalan. PKK de dîroka Komarê de tevgera serhildan û şiddetê ye herî dirêj û berfireh e. Ji ber ku rêya siyaseta demokratîk girtî bû PKK bihêz bû û destek stend. Yani rêya siyaseta demokratîk hêjî girtiye. Hêjî girtiye. Bi qasî 30,000 însanên me, însanên Kurd di zindanên dewleta Tirkiye de ne tenê ji ber ku xwe îfade kirine. Tenê ji ber ku basa mafê Kurdan kirine. Yani ez bawer dikim ev wê were nîqaşkirin. Em bi mereq li benda daxuyaniyên rêveberên KCK û Partiya Karkerên Kurdistanê ne ka ew çi difikirin. Yani eger Partiya Karkerên Kurdistanê li gorî vê peyamê tevgere ev dibe pêvajûyekê dîrokî. Yani ev pêvajûyekê dîrokî ye, rojekî dîrokî em di navtane. Êdî şerê ku di sala 1984 de hate destpêkirin, êdî ew şer bi dawî dibe, têkoşîn, mücadele, xebatên ji bo dawa Kurd û Kurdistanê ve bi şiklên cuda bidome. Wê her bidome. Heta ku heqê Kurd û Tirkan nebe weke hev, Kurd tu car dev ji vê têkoşînê bernadin. Baweriya we hebe. Yani Kurd wê tim hebûna xwe bidomînin, wê tim di nava mücadelê de bin. Dewleta Tirk wê dîsa vankirinê xwe bidomîne, vê hovîtiya xwe, vê terorîzma xwe bidomîne. Ev karakterê dewleta Tirk e. Heta ku derê didomîne nizanim, heta ku belkî di hepsê wan de cih tune be. Ama Kurd êdî ne Kurdên berêne, tu car serî natewînin. Ev bi her away wisa mümkün e. Dewleta Tirkiye di vê naberê de qanûnê xwe diguherîne, atmosferekî ava dike ji bo ku Kurdên me ê tekoşer, ê siyasetmedarê me yên li Ewropa, ê li serî çiyê bikaribin vegerin welat, bikaribin li wê derê xizmeta milletê xwe bikin. Eger vê zemînê amade bike, herkes vedigere ama azadiya fikr û raman esas e. Vê derê Rezdar Öcalan çend cara di vê peyama xwe yekin de bahsa azadiya fikr û raman dike. Yani azadiya fikr û raman çi ye? Merov bikaribe di derheqê her mijarî de biaxife. Sibê ez bibêjim ez serxwebûna Kurdistanê dixwazim, ev daxwazekî min e, ev fikrê min e, dibe ez bikaribim fikrê xwe beyan bikim. Wextê ku ez bibêjim yani hemî tiştê ku li Tirkiye ji bo Tirkan tê gotin, ew naveroka marşê wan, andê wan, ku li Kurdera wan, her tiştê wan, çawa ku Tirkbûn li Tirkiye tê mezinkirin, heqê Kurdan jî heye, Kurdbûnê mezin bikin. Yani ev azadiya fikr û raman e di vê çarçovê de. Ez dibêjim ez xatir ji we bixwazim. Eger êvarê ez îmkan bibînim, mîvanekî bigirim em bikaribin vana şîrove bikin, gelekî baş dibe. Ez dibêjim qey wisa baştir e. Hûn jî li gorî xwe bifikirin. Belkî em dengê gel çêkin, hûn çi difikirin? Mirov dengê gel çêke gelo. Nizanim. Pêvajûyekî hesas e. Bi hêviya rojên xweş azad hevanno dem baş.